Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn, min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Ewrên xwe, ewrên xwe yên tijî bêrîkirin bi ser çavkaniyên êşa min ve bibarîne. Bagerên xatirxwestinê bi laşê min ve girê bide. Bilûrên xwe di çavê min de biçikîne. Agir, agir bi daristanên bîra min xîne. Min, min bi zimanê mirinê bipesinîne. Bi destê min bigire, bi destê min bigire û min bi awirên xwe yên ronîbaz kevirê dilê min bikole. Bi awirên xwe yên ronîbaz kevirê dilê min bikole, bi çirîskên êşê, bi çirîskên êşê bîra min bibe, bîra min bibe, bîra min ji min bibe, bîra min ji xwe re bibe. Li te digerim. Li te digerim hey welatê ku di nava azaran de pêçayî. Li te digerim hey welatê ku di nava azaran de pêçayî, dayika di jêr zemîna dilê min de paldayî. Perperîka li agirê dilê min dibane û xecxecoka di buhara hêviyên min de geş dibe li te digerim. Li te digerim. Di nava payîza dîrokê de û hinavê şeveke ku ez û stêr tenê tê de şiyar dimînin. Ez û pênûs bi evîna te re dinalin li te û xwe digerim hey siltana her herî. Di dilê girê moza de yê ku bi çîrok û şevbihêrkên te bûye gir. Di nava pêlên Ferat û Diclê de ku serkaniyên wan dilê hezkiriyên te ne. Li te digerim. Li ser benê azadiyê li çîrok û destanên winda digerim, li xwe û te digerim, hey birîndare destê paşa û mîrekan li te digerim. Dema we xweş be bînerên hêja. Cejnên we pîroz bin. Cejnên xewnên we pîroz bin. Cejnên Gulên we pîroz bin, cejnên dilên we pîroz bin, cejnên giyanên we pîroz bin, Newrozên we her û her pîroz û pîroz û pîroz bin. Dîsa bernameyeke din di şeva hicranê de. Mêvanê min ji xwe helbestvanê Kurd Xebat Şakir e. Bi xêr hatî ser sera, ser çava. Bi hêviya em îşev wisa şeva hicranê bi deng û bi reng û bi gurmîn û bi xewnên adara êşê, adara xweşiyê bixemilînin û em bikaribin di naveroka peyvê de jî hem xwe bibînin hem jî wateyên jiyana xwe û hebûna xwe û dawiya dawî jî em bikaribin vê bindestiyê bikin afirandin û bikin xewnên mezin. Dîsa jî bi xêr hatî. Nav xêrê de be. Gelek spas, spasiya te û hemî karmendên Ronahî TV dikim. Belê. Bi hêvî me ku di hemî karên xwe de serkeftî bin û her wiha jî Adar, Adara ku te got bi xemên xwe ve, bi xweşiya xwe ve, Ku em di nava bi cejnê xwe ve em dîsa jî Adarê pêşwazî dikin, bi hêvî em pêşwazî dikin. Belê. Em bi hêvî ne ku bibe hêvî ji gelê me jî re. Belê. Bi her hal ji xwe em ê hêdî hêdî dest bi bernama xwe bikin. Belê. Û bername jî. Hetanî ji me tê ji xwe em hewl didin em helbestê, peyvê, afirandinê, nîgaşê, xeyalê, em bêjin gencîneyên veşartî yên vî rihê vê kurdiyê, rihê kurdiyê bikaribin hetanî ji me bê em gur bikin, em biteqînin. Em bikaribin pirsê pirsê bi xwe pêşkêşî rihê pirsê bikin û di wî rihî de em xwe bibînin, li xwe bipirsin ji ku hatin, bi ku de çûn û dawî jî em bêjin çarenûsa me û zimanê me û xewna me û xeyalên me. Belê. Belê. Şev baş. Baş ser çava. Keremê min. Halê te çi ye? Halê min ez di civatek wek êwe de bim ez gelkî bi xêr im. Wey tu her hebî. Êvar baş bo te û êvar baş bo kak Xebat. Wey tu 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 sax bî û Kerem Yûsif şairê û helbestvanê Kurd ji xwe aniha ji Dubey beşdar dibe. Her wiha Kerem ez nizanim ka yanî no Ne em bibêjin di çarçeweya hevpeyvînê de lê di çarçeweya em bibêjin lêpirsînê de ji xwe mesela nivîsandinê Kerem Kurdî hewldana piştî tecrûbeyên erebî û ber bi ruhê kurdî ve çûyîn di wê çarçeweyê tê çi ji xalê xwe re bêjin? Kerem dengê min tê te? Deng xwe dîtim va deng min. Deng nehat. Dengê dengê te jî qut dibe xuyayî cihê telefonê nexweş e. Min min got xuyayî cihê telefonê baş nakşîne. Lê ana deng çawa ye bware? Ana dengê te baş e herege piçkî bilindtir bû ê hîn xweştir bibe. Temam ez ê ez nêzîk dibim ez Ê pir ana wilo baş e wilo pir baş e. Kerem min pirsa min ew bû em bêjin ji ji erebî ber bi kurd kurdiyê hatin ve wek nivîsandin wek ezmûn wek tecrübe aniha tu xwe li ku dibîne? Belê ez mamoste Ez dikarim vê nabêjim, çaxa miro dire welatekî miro lê li wê biyaniya hanikê miro bi xwe dihise ku ew hest dike ku ev welat ne ê miro ye. Wiha jî çaxa ku tu bi zimanekî di binivisîne ne ku zimanê te be. Her dem yanî çiqasî tu li ser çanda miletekî rabi û çiqasî tu xwe nêzîkî çanda wî miletî dimîne tu dimîne biyanî ji wê çanda hanikê. Tenê ku dema tu bi zimanê xwe dinivisîne Wê dema hankê dikare ew zimanê ku tu rojane pê diaxive, ew zimanê ku rojane tu pê bangî xwişkek xwe dike, bangî yark xwe dike, bangî dayika xwe dike, tu ji wê ji wê biyaniya hankê dûr dikeve. Tu dikare tu bêje tu bêhtir nêzîkî xwe dibe, tu bêhtir nêzîkî ew hezarsalên kurdî dibe, tu bêhtir nêzîkî canê xwe dibe, rewanê xwe, tu bêhtir nêzîkî ew dengê pêşî ê ku tu di jiyana xwe de bihîstiye, ew dengê kurdî ê ku tu ji dayika xwe bihîstî, tu bêhtir nêzîkî wî dibe. Kerem. Yanî em belê. Di pirsa hest de, piştî em bêjin xwendin û perwerdeyî û di çarçeweya wî zimanî de em bêjin fikirîn û pêhestkirin û têramandin û û û û û. Piştî wê em bibêjin ew çêj wergirtin, vegera. û zeftkirina rehên wî zimanî û hewldanan bêjin ronîkirina wan gencîneyan û hewldan bi giştî hest çawa hest çawa mirov kar danûstendinê pêr bike şirove bike. Belê dîs wek berî ana min got yanî carnan belkî tu çavê keçekê dinerî tu hew tiştekî xweş di hundirê te derbas dibe. Ew hevoka han çendî min hewl da got bi zimanê erebî ez karim wê hevoka hanikê ez tişê di hundirê xwe de derberînim min nedît ew rêya hanikê herdem çendî min helbesta erebî dinivîsand ez hest dibûm ew helbesta hanikê ne nêzîkî min e. Yanî ez karim ji ser bêjim belkî helbestên min ên pêşiyê ku min ji destpêkan bi kurdî nivîsand çendî ew helbest kurt bûn çendî ew helbestana ku belkî min danîban ber destê çi kesî bana Belkî ew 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 qamek bilind bi wê helbestê nedinerîn. Bes tevî wilo jî hevoka pêşî an pê nivisand. Ez hestiyam belkî ew hevok ji hundirê min bêhtir derdiket. Ew hevoka hanikê a ku ez pê bêhtir gotinê wêna, peyvên wêna, tîpên wêna nêzîktir in ji min, nêzîktir in ji ji erdîngeriya a a a a a a peyvê a ku ez tê di jiyame, a ku ez tê di rabûme. Lewra ez dibînim yanî nivîsandina bi zimanê dayikê ew tenê dikare bihêl bi hestê jiyanê hest bibe, dikare te di hundirê te te ji hundirê te nêzîk bike, kare ne bes tenê te ji hundirê te nêzîk bike, ew ew dîwarên odeya ku tê dijî kar bêhtir te nêzîkî wê bike, ew balgeha ku tu êvarî serê xwe deyîn ser wêne dema tu bi zimanê dayikê dinivîsînî, tu bêhtir bi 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 rehetiyê bi ewlehiyê dihesî çaxa ku tu serê xwe deyîn ser Ne tenê wilo ew keçika yara a ku ku li hemberî te ye ew welatê ku cê hez dike, dema ku tu bi zimanê wî welatî û bi zimanê wê de wê yara hankê nivisînê û tu jê re dibêje tu bêhtir nêzîkî wê dibî. Yanî tu sînor nema di nav te û wê keçê dimînî yan nav te wî welatî yan nav te wî balgehî yan nav te û wî û dîwarê wê odeya ku tê tê dijî û te nizanîbû ji te dûr e. Belê. Kerem tê çi wilo pêşkêş bike îşev ji bo şeva hicranê û ji bo temaşevanên em bêjin bernameyê? Bi rastî mamoste Ehmed ez çawa ji te dibêjim em axivî bûm berî programê li ser vêna belkî rewşek taybet gelek hebû lê min helbestek kurt hazir kiriye belkî ev helbest zayîna wê îşev bû lewra nizanim ka wê çawa bi. Tamam. Ka em guhdarî bikin. Tamam. Fermo. Dema dema min te hembêz dikir zarokekî di hundirê min de dixwest wek heviriya dayikekê te bi ser xwe de dake û zarokekî din dixwest navê wî nav mijankên te de rakeve û zarokekî din dixwest dengê te bibe hêlana wî û zarokekî din jî dixwest serê xwe deyne ser çoga te. Û yekî din û yekî din dixwest bêhna te bi ser ya te bi ser sînga xwe de dakiriye bike baxçeyekî biçûk, biçûk û hênik û hew çawin çavên xwe piştre veke. Dema dema min te hembêz dikir min dixwest te karîba ji mala xwe derkeve û were sozgeha me û te hembêz kiriba û ez jî bibama zarokek da her kêlîk Te min nêzîkî hembêza xwe kiriba. Bêyî ku tu ji bavê xwe bitirse, bêyî ku tu ji keçên hevala xwe, keçên hevalên xwe bitirse. Belê. Wey dest xweş, deng xweş. Gelekî spas dikirim ji bo beşdarbûnê. Ez pir kêfxweş bûm. Min dengê te jî bihîst îşev. Ji xwe wê hay wê hayê me ji hevdu hebe. Gelekî gelekî spas wekîlê silava û bi hêviya ku gelek carê din jî em dengê hevdu bihîsin. Belê. Belê belê. Katê çi me bixwîn rihêm. Were dîlber. De fermo. Were dîlber. Were dîlber ku ez û te ji bo kadana hêviyan, dirûtina birînan û beşerîna zarokên welatê rojê li ser destiyê tivinga azadiyê hêlanê bikin. Were ji bo em tenahiyê, bêtifaqiyê, perçebûnê û serjêriyê di hembêza azadiyê de bifetisînin. Ji bo em bibin awaza azadiyê, pênûsa aşîtiyê li ser bedena xaka pêxemberan, xaka ku bi beşerîna me re dikene, li ber stranên me dîlanê dike, bi evîna me xweşik dibe û bi vîna me bejna xwe bi azadiyê re dipîve. Were dîlber. Were dîlber ku ez û te navê xwe li ser bedena Munzir, Bagok û Sîpanê binivîsin. Hevokên azadiyê li ser eniya Gara, Qendîl û Zagrosan bixemilînin. Stranên bi vîna berxwedanê hatine avdan di hembêza welatê rojê de tomar bikin û ramûsanek, ramûsaneke Bi helbestên Fexrê Adiya û Feqihê Teyran pêşayî ji hinarkên Hesenkêf, Nemrûd û Lalişê bistînin. Were dîlber. Were dîlber ku em navê xwe hebûn, jiyan û berxwedan binivîsin. Were dîlber, ma tu nizanî ku em neviyên destanên Şêxê Pîran, Pîrê Dêrsimê û bermayên qirkirina Serhed û Botan û welatê Xalta ne. Were ku em. Bibin qîrîn di guhê tunekirinê de û singo di sînga bêbextiyê de de were dîlber, were. Were ku em çem û rûbaran ji hê çem û rûbarên ji hêstiran diherikin, brûsk û belediyên ji axînan diqîrin, hêlînên bûk û zaveyên tên xerakirin rawestînin. Were dîlber, were. Were ji bo em nebin teyrikên muhacir û di hêsreta dîtina vî welatî de netengijin. Were ku ez bibim memê evîna vê xakê. û tu bibê zîna welatê rojê. Ez bibim siyamendê birik ji bo azadiyê û tu bibê xeca berxwedanê. Were ku em bindestî, koletî û serjêriyê di ji ferhenga xwe bavêjin û di şûna wan de berxwedan, azadî û serfiraziyê binivîsin. Were Dîlber, were. Wey tu her bijî. Wey tu her bijî. Spas. Tu û Dîlbera xwe her du. Gelek spas. Belê belê. Rodî şev baş. Rodî deng tê Rodî? Dengê te tê min şev baş. Şev baş Rodî Hemê ji Hewlêrê ji xwe ez çi bêjim ser sera ser çava Rodî ez pir kêfxweş bûm way me te zeft kir îşev halê te çi ye? Rodî deng tê ya na? Çawa mamoste dengê te û ruhekî. Dengê te baş tê, dengê min nayê te? Belê belê. Ser çava Rodî, tu bi xêr hatî. Ser çava, sax bî ji xwe min digot li derê silavekê bînim mamostê xwe Xebat Şakir. Ez ez pir kêfxweş bûm dengê te bihîst Rodî. Spas spas mamoste. Halê we li wan dera çawa ye? Xwedê elhamdulillah baş e baş e. Ê pir baş e. Kamê em ê çi guhdarî bikin? Rodî te çi ji me re amade kirî? Xwedê min deh helbest amade kirine. E. Ez bi hêvî me, ez bi hêvî me hema wilo em vê rûniştinê xweş bikin bi wan. Ya em bi xwe mecbûr in em guhdarî bikin. Û ca gerek tu jî tu me dehf bide ku em bêtir guhdarî bikin. De fermo. Ha, belê belê. Helbesta min bi navê Şeva min e. Belê. Ev şeva min pir dirêj e. Ev şeva min mîna windayekî ker, korekî ker û lal dema ku bi patêşê dikeve. Ev şeva min weke tirsa keçek 14 salî dikişîne gava li civatek sermestî ji qîzanî dikeve. Ev şeva min Dîdarê tayan e. Tagê min berdide û di duwê din li ser girtina min bi hev dikevin. Belê. Ev şeva min, ev şeva min ez pê re nema dibim. Mîna mûmekî çûçe ez li ber xwe didim lê mixabin zor bi tenê zane. Şeva min û dawiyê ji hev xeyidîne. Ne bi kîloyên tûtinê û ne bi litrên qerqesê û ne bi hezar pirtûkên helbestan ew bi dawî tê. Spas. Belê. Helbesta din çi bû? Helbestek min, helbesta din Rûkên Pamba. Belê. Belê. Fermo. Ya. Berê wê bi çiya de bû. Gurzek biskên wê çep û rast li ba dibû û nerînê min bi xwe re li ba dikirin. Mijankên wê pir hev himêz dikirin. Li hev diketin mîna çepkên mîr û qeyseran û wêneyek xuristî dida wan çavan û rûkên wê, ax rûkên wê ramûsênên befrê ew pamba dikirin. Min ji xwe re digot. Min ji xwe re digot ez ê ji paşî ve wê himêz bikim û mijek serxweş ji gerdenên bistînim û bela dûmana devê min bela dûmana devê min memkê wê bilerizîne. Yan ez ê kolan û zikakên bajar bi wê re derbas kim bi bêdengî. Yan ez ê nav û hejmara telefona xwe li navbera cotek kewên razayî li ser sîng û birê wê binivîsînim. Yan ez ê li hember wê bisekinim û. Li rûkê wê pamba binerim û binerim ta ez wan ji hev bixim. Lê mixabin ez hîn raman dibûm û ew ket tirimbêra xwe de û meşiya. Spas. Wey tu sax bi Rodî, wey tu her hebî, wey tu bijît. Rodiyê min tu ji mêj ve dinivîsînî? Rodî Dengê te mamoste. Tu dengê min tê te? Ha, îca deng safî. Got çend sal Kurdî ha, Kurdî, Kurdî ev çend sal bû te dest pê kirî? Kurdî ev heyî çar sal, sê sal, çar sal ez nivîsînim. Û asas tu xelkê ku yî? Xelk ez xelkê Amûdê me. Wey ser çava Rodî. Sax be. Bi her hal em ê dengê hevdû bibihîzin, tu jî xwe lê hinekî gurtir bik. Çê dibe. E û ez pir kêfxweş bûm Rodî. Sax bû mamoste. Rodî Hemê ji Hewlêrê ser sera ser çava xelkê Rojavayê Kurdistanê yî û ez ez te himêz dikim û ez ji te re dibêjim şev xweş û wekîlê silava. Sax be, silava bikin. Ser çavê min, ser serê min. Belê belê ka ew te kitêb li wir rêz kirine em wana jî nas bikin bê çi ne? Yek jê Derwêş im di parestgeha evîna te de sala 2007 helbest e. Derwêş im. Di parestgeha evîna te de. E. Ya din jî Dergûşa Evînê ew jî di not û 2010 de. 2010 a herî dawî. A herî dawî. Li ku çap bûye? Ya sisêya jî yek jê li cem ya yekemîn Derwêş im di parestgeha evîna te de. Li cem Kak Elî. Kak Elî çawa? Kak Elî kî? Elî. Ji weşanxane tune? Belê belê navê weşanxanê jî ez ew bikim. Ji xwe wêneyê wê Kemal Heraqî çêkiriye. Wekî din li Almanya weşanxaneya Xanî. Xanî. Erê. Kîja salê te got? 2007. 2007. 2007. Belê. Ewa perestgehê bûne? Erê ya perestgeha Derwêş im di perestgeha evîna te de. Derwêş ew ji derwêşiya. Derwêşiya Êzîdiya. Te ji wir anî? Bila kêfa derwêşa bê. Ya din jî dergûşa dergûşa evînê weşanxaneya Han. Berlînê. Erê ya li Berlînê erê. Ew kîja salê? Ew jî 2010. A herî dawî. A herî dawî yan ya di jî li ber destê min e yanî îsal pêwist e ez wê jî derîxim. Xebat pirsekê zê bikim mesela çapê de ew çî ew tişta mesen em bêjin mirov didehfîne ji bo ku mirov wan berhema wisa berhev bike û di kitêbekê di çap bike. Yanî gorî rewşa kurdî ji xwe ez dibêjim ha. Yê min bêtir bêtir zimanê kurdî ye. Bêtir peyva kurdî ye. Yanî weke tu jî dizanê qet rewşenbîrên me, helbestvanên me bi taybetî qizinca wan ya madî qet ji çapkirinê tune ye. Bileks yanî berevajî wê em didin. Ji ber wê bêtir yanî piştgiriya vî zimanî, xurtkirina vî zimanî, xwedîderketina li vî zimanî ew me bêtir bi ser de dehf dike. Ew çiqasî neyarên me xwe li me gij dikin, em jî xwe li zimanê xwe xurt dikin. Em xwe bi zimanê xwe ve girê didin. Xwe bi benê bi benê hebûna vî zimanî ve girê didin. Ji ber wê jî erkeke li ser weke erkekê min li ser milê xwe dibînin ku ev zimanê ku bi neyarên me ne şêrîn bi me gelekî şêrîn e, em hewl didin wê xurt bikin. Bi her hal a te yî ji xwe ez pîroz dikim. Gelek spas. Û navî çi ez bawer im wê ji min re bimînin. Wê ji te re bimînin bêguman. Ka em Tifora te te yanî dengê te xweş û xwendina te xweş e de îca wilo biteqîn ha. Min îşev helbestên xwe tev ji dîwana xwe yî nû ya hîn nehatî çapkirin. Hîn çêtir e. Erê ji ber wê jî. De fermo. Ev ê jî me behsa derwêşa kir em vê jî li ser çarşemba sor. Çarşemba xas û qelender e. Em ê dilên spî tevan. Dilê spî tevan di bîranîna te de bicivînin û hemî gulên welatê rojê di hembêza te de bibişkivînin. Em ê simbilê deşta Heran û Mêrdînê li ber ava kaniya dilê te biseridînin û hemî çirayên xwe bi donê zeytûnên te pêxînin çarşemba serê Nîsanê. Em ê bejna te bi kirasê buharê bixemilînin û te li ber dengê şalûl û bilbilan di hembêza lalişa kurdî de bilorînin. Em ê te di koçika dilê teyrikên muhacir de rûnînin û hemî dilên şeyda li ber sirûda hebûna te bisekinînin çarşemba xas û qelenderan. Em ê hemî dengbêjên welatê rojê. Hemî dengbêjê welatê rojê li ber keska dilê te bicivînin û hemî tilîkên xîretê li ser perdeyên tembûra te bigerînin. Em ê hemî stranên rûmetê di şahiya hatina te de bixwînin û hemî stêrikên hebûnê di şeva te de bixemlînin. Çarşemba kulik û xirqeyan. Em ê hemî kirasên spî. Hemî kirasên spî di meşa azadiya te de bimeşînin û hemî qirikên qewl û beytên lalişa nûranî di pîrozbahiya te de bicivînin. Em ê hemî penpenîkên serê kaniyê, Cerih û Amûdê di kêliya bixêrhatina te de bifirînin û bejna zeriyên xwe bi rengê te bixemilînin, çarşemba semagerên welatê rojê. Belê. Em ê hemî hêkên jiyanê bi rengê kesk û sor û zer di spîbûna dilê te de bixemilînin. Û hevîrê kulîçeyên bi destê te yî pîroz li ber ronahiya te bistirin. Em ê li ser destiyê teşiya Êzîdxanê benê jiyaneke bi rûmet birêsin û xwe bi benê hêviya xêr û xêr, beraket û azadiyê ve girê bidin. Çarşemba xêr û beraketê. Em ê hêviya xwe, hêviya xwe bi destê xatûna Fexra û girgirekên mala mezin di bin konê mîrê bi tenê de binivîsin û li geliyê pîroz bi dara zeytûnê ve daliqînin. Em ê hemî semayên xwe, em ê hemî semayên xwe ji bona hebûna te bigerînin û hemî çirayên xwe bi wateya te pêxînin Çarşemba Sor. Wey gelekî spas. Spas xweş. Wey gelekî spas deng xweş her bijî. Dexîl deng tê te dexîl. Belê kerem ke. Şev baş ser sera ser çava dexîl garo ji xwe aniha tu ne li Şingalê yî ne? Ez ê Dihokê me. Tu li Dihokê yî. Ê tamam navê çî bira kêfa xebat bê va me yekî Şingalî jêr anî. Ê dexîl halê te çî baş î? Baş e. Li pîşê silaveke mezin qasî çayê Şingalê. Silaveke nazik weka sorgulên çarşema sor, silaveke şîrîn bi tama hêk bi tama hêjîrên welat ji te û bernameyê te re û ji mîvanên te re Mamosta Ehmed. Wey sax be wela te va hejîra te rihê hejîra stend yaw hejîr di kur hat bîra te hey mal ne xerab o. Belê Dexîl Dexîl çawa yî em bêjin tevgera nivîsandina wisa kurmancî û kurdî ew çawa yî li ba we? Ez Xwedê dikarî bijî mamosta yanî nuha berûpîş diçe baş e. Baş ne? Xortên ciwan û em bêjin nûhatî û. Belê wela gelekê baş e nuha yanî ciwana wan dest bi nivîsandinê kiriye û bi awayekî gelekê baş û awayekî baş li pêş diçe. Dexîl hûn hev dibînin, hûn munaqeşe dikin derbarê em bêjin nivîsandinê, şer, rabûn, rûniştin, di çarçeweya em bêjin wêje, edebiyatê tiştê wilo hene? Ez karim çimsa yanî ji ji piştî rûxêna rûxêna rijêmê û vir de keç û xortên wela jî weke soreyeke dest pê kirîne bi nivîsîna helbesta kurdî yanî berî ez karim bêjim heta berî ve deh duwanzdeh salan nebû li ba me li Şingalê. Niha bi awayekî baş salek qasî deh sala pêş diçe. Ji xwe mebesta min jî Şingal e ha her ez behsa Şingalê dikim ez bînim rewş çawa ye. Şingalê dikim ji xwe a. Ê pir baş e û dexîl yanî mesela nivîsandinê kînga dest pê kiriye ji bo ku em wilo bêtir hevdû nas bikin. Dexîl Garo kengê dest bi nivîsandinê kiriye? Ez nêzîka şeş heft sal e min dest bi nivîsanê kiriye, ne ji mêj e. Her bi kurdî? A her bi kurdî. Û xwendina we li wir bi çi zimanî ye ana? Bi Xwedê li berî 2003 xwendin bi erebî bû. Nû keç û xortê me yanî zarokê me nû çûne xwendingehên kurdî. Em weko tiştekî peyveke ma kurmancî bîn rûnê ji pîs axê yanî me bi zor e ma em fêr kiriya zimanê dayikê yanî zimanê kurdî min nivîsî. Belê belê. Dikarî bêjî weka em na em na xerîcên medreseyên kurdî ne jî bes bi awayekî baş elhemdullah min nivîsîn. Bi her hal ez pir kêfxweş bûm dexîl ka te çi wisa amade kirî em ê li çi guhdarî bikin? Mamosta wekî tu zanî li li welatê me li Kurdistanê sinûr bila li vê gavê xwe binalî. Belê. Tu zanî ji ji ava baranê bîtir. Axa welat bi xwîna zarokên welat hatiye avdan. Vêca ev jî helbestek bi navê Dewleta Xwînê min nivîse. Belê fermo. Saw. Dewleta Xwînê. Li naverasta te ey welatê min. Diherikin du rûbarî tijî yaqût û elmas, gewher û zêr. Li jîr û jorên te deşt û zozan in, kaniyên bitrol in, lê bê xwedan in berhemê wan a dirav û xêr. Tev keç û kurên te cahk û camêr in, lê ji xwe re nezan in, ji rengê wan in ejder û şêr, tu zanî ey welat. Tu zanî ey welat, ey pirtûka felsefa eşq û zanînê. Çima welatê min, çima welatê min tu bûye meydan û gorepana cerd û cerîdên mexol û caldîran? Çima ew şehîdên ku xwîna xwe ya pîroz li pî şop û doza azadiya te kirîne gorî û qurban? Ew ên ax û berên hembêza çayên te ji canê xwe re kirîne kêl û gor û derdan. Belê tu zanî îro, belê tu zanî îro zarokên wan li ber dîwara êtîm û sêwîna, xwas û birçîna û kesî ha jî nîna. Cîhan pêk ve yek bajar e, hema tenê tu bûye zehman ey beng û bîhdera welatên biyaniya. Ey beng û bîhdera welatên biyaniya gur şivana û pezê te biriye çêr û şêvînê. Tu bûyî bihara bi kêf û xweşî, mêrga tu jî eşq û viyan gulzar û bax. Civat û dîwana egîd û xweşmêran, dilawerên bi dil û deyax. Ez dikim hawar, kî maye şiyar, agir û xwînê welatê me xwar. Lê sed mixabin, lê sed mixabin yek ji wan nemaye sax. Lewma dijminê wek rûvî û heftar bê tirs û pax tê vê mirinê li nav axa me ya pîroz de biçînê. Lê welat ez dildarê te ma. Lê welat ez dildarê te ma ez aşiqê ax û av û gund û bajêr û ewr û stêrên ezmanê te ma. Ji eşqa ji eşqa strana birwê şerqî ma, ji awazên tembûra pîrguro ma, ji kesera alqûsî ma. Kezîka kêla Kezîka li ser kêla şehîdim şîm kêşê miletî ma Li ber pêlên Li ber pêlên ferman û enfalên kafirê neyar Bi ser min de hilweşandiye xanî û war Li nav koça melyonî ma Derdê welat bûye serbar Û mirin min ber û xwe rat kişînê. Derdê welat bûye serbar û mirin min ber û xwe radikişînê. Lewma ez bûyme kendalê xema. Lewma ez bûyme kendalê xema. Lewma tu eşq û têvca li serbanê min dileyîzin. Qirik û mûmirk bi aliyê min ve hêlîna ava dikin. Şewq û tava heyv û rojê min nabînê. Ku tava heyv û rojê min nabînê, ez tama jiyanê nas nakim. Gelo qedera min e bi tenê li ser banê gerdûn dişewitim? Gelo qedera min e bi tenê li ser banê gerdûn dişewitim? Ey welat dewlemend, ey welat dewlemend ku qelengan bajar ji banê zû rê bal dikin. Ey welatê ku siltan û paşayên li ser text û erşê te bi hinê dev û kûrikên xwe nas dikin, birc û bajara bi ked û xul û xwêdana min û te ava dikin û welatên cîrana hirç û hovên xwînxwer ji me re dişînin û rê dikin û leşkerê dijminê dagêrker a gur û topa li me dibarînê. Welatê min, welatê min ey dayika zarokên çavtirsbinek, ey kuştiya ecem û gawira, yekbûn û tifaq û birayetiyê tu hêlayî. Ma ne heyf e li ser axa te ya şîrîn, qedaxeya jiyan û jîn, li ser tixûm û sinûrê dîn bira dertînin çavên bira. Welat dayika me hemwaya, behra kovan û derdaya. Dê ser te barînim nefer û nalîn û hêstira. Heta saxim li ser darê jînê, li ser welatê xwe yî dewleta xwînê, dewleta xwînê. Serê we sax. Her bijî. Wey tu her bijî. Wey dest sax, deng xweş, dil xweş, rih xweş. Ez ê çi bêjim? Bi Xwedê zema zanim tiştekî bibêjim. Bi her hal ji xwe wê hayê me ji hevdû hebe û em ê li hevdû bipirsin û gelekî spas ji bo yî beşdarbûnê û ez pir kêfxweş bûm îşev. Înşallah şêva wekî xweş. Silavê me jî li Şingalê bike û heger tu çû ha. Li Şingalê, li Duhokê, li her derê. Baş rihê min şev xweş wekîlê silava. Her bijî. Ey derd, kul, hesret, birîn, bêrîkirin. Pir in. Xebat bi Xwedê tê alîkariya min bike ji ber ez nikarim bixwînim. Min helbest hazir kiriye û helbestek ez ditirsim ez ez têk biçim yanî zanin. Na yanî em bibêjin helbestek pir taybet e. Êşek min î taybet e yanî. Îca ji bo wê ya ez ditirsim yanî bi her hal a herî baş e ez nexwînim. De fermo. Ji xwe tu mêvanê min divê ez qedrê te bêtir bigirim. Fermo. Qedrê te bilind e. Sax bi Rabbî. Adarê. Adarê di hembêza te de azadî li ber xwe dide. Di hembêza te de azadî li ber xwe dide û zarokên çiya li hember şûrê zilmê li ser sînga te dîlana berxwedanê digerînin. Bedena xwe dikin find ji bo ronîkirina tariyê, dibin çirewîskên azadiyê di nava xemla te de. Adarê, tu bûyî xwîn, tu bûyî lehî, tu bûyî ewrên Helepçeyî û li sibehiyên me banî. Adarê destên zilmê di hembêza te de 5000 gul ji bexçeyên Helepçe qurmiçandin. Hêviya azadiyê li çar çira dalqandin, 40 melyon li pey Berzaniyê nemir giriyandin û li Qamişloka Evînê, li Qamişloka Evînê bi ser xemla te de xwîna xêlvaniyê azadiyê rijandin. Tu bûyî xwîn, tu bûyî birîn, tu bûyî jîn. Bi hezaran mezlûm û reşan li baxên te civîn. Tu kirin adara berxwedanê û hiştin sembola jiyanê adarê. Belê. Ji xwe derd û kulê adarê jî pir. Pir, pir in hevalê. Û bi dawî jî nabin. Bi hêviya ji xwe bi dawî bûnê. Hem xweşî tê de hene hem jî birîn tê de hene. Belê, helbestvanê me yî delal Yasîn Hisên ji Amûdê, ji xwe ana li Silêmaniyê dimîne. Ser xeta telefonê em wî dereng nexînin, wê pir baş be. Yasîn şev baş. Şev baş, şev baş Seyda. Halê te çi ya? Gelekî spas. Wey ser wey ser çavê me ez pir kêfxweş bûm Yasîn îşev wisa me dengê hevdû bihîst. Bi rastî jî bêhna bêhna Amûdê ji te tê ez çawa bikim ma? Erê. Erê. Û ji te jî tê. Yasîn ji xwe em ê gelek cara ji xwe dengê hevdû bibihîzin û ji xwe ev bername jî em bibêjin ji ber ku piştî Newrozê jî hat û mesela Cezniyê û Xiricirê û Adar û der lê dîsa jî em bikaribin hema di wê çarçeweyê de em em hinek tiştên xwe, xewnên xwe, êşên xwe, birînên xwe, hesretên xwe, Hêviyên hevdîtinê, hêviyên vegerê, bêhna barana pêşîn a payîza Amûdê tê bîra te? Xwedê bê erê. Erê ya ser war ya ew tirabêl ku ew ew axa han. Lê bi her hal ka halê te çi ye? Wallah ez baş im gelekî spas tu çawa yî siheta te çawa yî? Wey canê te sax be. Ka em em li şi'rekê guhdarî bikin li helbestekê? Ji bo ku wextê me nere dizanî ji bo wilo ez dibêjim. Eh, ez ê ji helbestekê ji dîwana xwe a yekê bixwînim. Em ê behsa dîwanê bikin di bernameyê bê de, netirs. Ka em li şerê guhdarî bikin. Ji a yekê ez ê yekê bixwînim. Tamam, fermo. Evaya li cem min gelekî delalî ye. Evaya ji bo rehmetiyê Ebdirehman Dirê'î min pêşkêş kiribû. Ey rehma Xwedê lê bi ya. Ji bo her kesê li ber dilê me ezîz êk diçûn. Ax ax dayê. Bised miriyê me neyn bîra me ji bo Xwedê. Fermo. Erê îca ez ê ji te re bixwînim hûn tescîl dikin hûn. Na na temam e. Ana em zindî em diweşînin. Fermo. De baş. Navê helbestê Oxir e. Belê. Mane porê te yî spî bû yê ku hildikir timberiya binefşa me. Mane fîxana bêhna te bû ya ku şa dikir dilê gundiyên me. Mane ez û tu bûn di gerînokê de çaxa ku me xewnê xwe bi zixurk û tûrên vala digihandin ezmana. Lê lê sibeh ji dengê min dadweribî û hêstira min xwe bi xwe xwe kedî dikir. Ji canekî sar re û kêlek nimayî re xwe bi xwe navê re zelaltir dikir. Ji Yezdanê kêfxweş re camek, ji nalîna bilûrekê re devek û ji felekê re rêwiyek. Tenê tenê min nedizanî ku çend rengên koçê hene da ku di paşila sibehan de da ta ku di paşila sibehan de ji xwe re bi hewes binimînim. Lê aşiqê çavê Nisrînî bûm, kelogiriyê bi Perwînê re bûm, da perwan vehesîna xwe li ser laşê min bi hingiv û toz kin. Erê, erê rêwiyo, tu çend temenan dixwazî yan çend kul da ku te ji xwe re yan xwe ji te re bi xaçirê kim. Hesret li hêviya min û te bûn û xopan bi pêjna me re ketibûn semaya daxwazê, lê çiqa tu li bendemanê diwestiya û çiqa deng di xwîzdimanê de man ta fedî çogan dadwerivî û bêçareya me, matbûna me, ketina me, diyariya buhara yezdanan di marê wî de bihêre. De bihêre dayikê, birêse xwişkê, bela delal bi qurbana çava bin, bela her çar demsal xwe bi gorî kal û pîrê te kin. Volkan, volkan ji enîşka te ve der dibû mîna min. Sûlav bi kenê te ve gur dibû mîna te û ez bi te ve, bi te re, ji te re bê meya jiyanê kurdûnde dimam. Lo rêwiyo. Lo rêwiyo mane xatir û bendeman efsaneyên lêvê te bûn, mane oxir û oxir serpêhatiyên dem şev û meyşevê min û te bûn. De bela bangîna me ta bi heyvê dirêjbûna rêkê min û te bin, bela evînî sawa cin û macinê çolê min û te be, bela noşîna me ne ya dawî be. Gelekî spas mamoste. Ya spas ji te re Yasîn. Maçî çavê zaroka dikim û wekîlê silava û ji xwe ez dîwana te jî ez gelekî pîroz dikim û heta carek carek din ji xwe em ê em ê hewl bidin derbarî weşanê û berhemê em ê bipeyivin qurban. De baş ez De baş rihê min. Şeva te bimîne xweş wextê me pir teng bûyî û hema bi pinpin awayî dibê zû xelas kin. De baş e. Wekîlê silava. Ehle û sehle ser. Sax bi Rebbî. Yasîn Hisên ji Amûdê û ana li Silêmaniyê dijî. Ji xwe me li dengê wî û li helbesta wî guhdarî kir. Çimkî wextê me pir teng bû îşev bi rastî hinek meseleyên bernama û Newrozê û der û îş û hinekî wext pir kêm bû. Ji ber wê yekê jî me telefon jî venekirin. Û gelek kesên ku dixwazin bi telefonê beşdar bibin û şi'ra bixwînin û helbestan bixwînin û xwe derbibirin û xwe wisan bibêjin xwe ji gelek êşa rizgar bikin û xilas bikin, ew jî îşev derfet çênebû. Ez lêborîna xwe ji we dixwazim. Ji xwe yanî dîsa jî zê bêjim spas ji bo piştgirî û name û email û hemê kesên Ku em bibêjin bi rexneyên xwe, bi têbîniyên xwe beşdarî mesela şeva hicranê dibin, ez pir kêfxweş dibim ku em giş bi hev re em bikaribin li xwe bigerin û li vê peyvê xwedî derkevin. Ez ê aniha bi navê xwe û bi navê helbestvanê Kurd Xebat Şakir spasiyek pir germ pêşkêşî we bikim û xweşiktirîn gulên Kurdistanê jî Em wisa gurz bi gurz dîsan pêşkêşî we dikin bi helkeftina cejna Newrozê û diyariyek me heyî ji we re. Diyarî jî ji xwe. Helbesta Melayê Cizîrî Sabahul Xeyrî Xanê min Şehê Şêrîn Ziwanê min Tu yî ruh û rewanê min Bibit qurban te canê min Şeva mîn xweş bi xatirê we û piştî du heftiyan em hevdû dibînin. Di şeva hicranê de. Min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.